Me yekî gelekî girîng jî hebû, ew jî Xidirkê Omerî bû, her wiha ew jî çû dîlovaniya Xwedê, dengbêjekî gelekî hêja bû. Vîdeoyeka me heye bira xwe avalê me amade bikin, Xidirkê Omerî. Xwedê rehma xwe lê bike ku li Mêrdînê her wiha lê hunermendekî gelekî nav û deng gelekî nav û deng e ku krîza dil derbas kir her wiha. Kavalê me ew vîdeo amade be û vîdeoyê bidin ser ka Xidirkê Omerî kî em bi hevdu re bibînin. Xidirkê Omerî belê ev li gundê wî Hebîsê bû her wiha ku ew Navdarekî gelekî girîng bû, wek hunermendekî gelekî girîng bû. Xwedê rehma xwe lê bike û ew jî şirîkê Fafê ew jî hunermendek e. Her wiha ji destî wî ev vê hunerê girtibû. Kam dengî guhdarî bikin. Ji bajarê Ufa hatin bajarkî Kafir Qeranî, ji kişan wan pasatê zorî pasatê banî. Keko min ê xotikî 14 zayînikî xwe ser nigê xwe danî, min got silam aleykum apê Sofî got aleykum selam. Min got xalê berê got keko te xêr min got wan fîstalik rohil heyatê tenikî merû min şewqavî hişarî bî tofranî çavê bejn û bala min dan be çavê min de danî. Bera na Xidirê Omerî Ev jî dîmenê ku ev jî yê herî dawîne yê Xidirkê Omerî ne ku beriya ku rehmet bike her wiha li Îstenbolê bû. Zane emrê min çiqas heye? Emrê min 87 77 û ez ê ji kul û derd û metalê dinyayê re lawo û ji dengbêjê serekê dengbêja bû, serekê tembûrvana bû û serekê dengbêja bû Mihemed Eliman bin. Ji Nisêbînê heta bigihê Qiziltepe û heta bigihê ku hemû dengbêjê wan. Xwedê rehma xwe lê bike. Hey dinyayê yanî dinya ji kesekî re namîne ku stranek wek bêjin ew keke dije xweziya pîrbûn tinebûna mirin hebûya. Ev jî her wiha ev yek e ku ew jî Xidirkê Omerî û dibînê ku ew jî di axaftinê xwe û dawî de her wiha vîdeoya xwe dawî de em bêjin jî gotibû hey dinyayê. Ez dengbêjekî nav û deng bûm ez zana bê kesim got. Xwedê rehma xwe lê.